Mesrûr Barzanî gel şanda danûskara Herêma Kurdistanê ji bo Bexdayê civiya tekezî li wê yekê hat kirin hikûmet çu awayekî dest ji maf û şayesteyên darayî destûriyên herêmê bernade. Ev têgehiştineke baş jî ji bo reşnivîsa projeyasa bo ca sala bê ya di nêvbera her du hikûmetan de heye. وەفدێکی پارتی دێت یەکێتیش دەبینێت و گۆڕانیش دەبینێت، پێشم وابێت زەمینە خۆشکردنە بۆ ئەوەی لە چەند ڕۆژی داهاتوو ئەو کۆبوونەوە سێ قۆڵەی کە سبە شاندەکە پارتی سەردانا سلێمانییە دکە جودا گەل یەکەتیا نیشتیمانیا کوردستانê û tevgera Goran dicive. Artêşa Tirkiye û grûpên çekdarên opozisyona Sûriyê bajarokê Eyn Îsayê topbaran kirin. Sê kesên din li Rojavayê Kurdistanê vîrusê koronayê canê xwe ji dest dan. 115 kesên din jî tûşî koronayê bûn ji sibe jî ve qedexeya sinûrdarkirî dest pê dike. 15 rojan berdewam dibe. Berê Kurdistan 24 li Başûrê Kurdistan ev demê baş. Nûçeyên saet heftê tên pêşkêşkirin, girîngtirîn mijarên Başûrê Kurdistanê dest pê dikin vê saetê. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî gel şanda danûskara herêmê ya digel Hikûmeta Federal civiya. Di civînê de dawî pêşhatên proseya danûstandinê digel Hikûmeta Federal ya taybet bi mûçe û şayesteyên darayiyên herêmê hatin gengeşekirin. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî pesna hewl û mandîbûna şanda danûskara Herêma Kurdistanê kir ji bo gehiştin bi rêkeftinê digel Bexdayê û dabînkirina mûçe û şayesteyên darayiyên Herêma Kurdistanê. Her civîn tekezî li ser wê yekê hat kirin, Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi çi awayekî dest ji maf û şayesteyên darayî û destûriyên herêmê bernade, lêviya geştina beşa budceya herêmê ya ji bo meha cotmeyê ye ji aliyê hikûmeta Iraqê ve ku heta nûke jî nehatiye şandin. Ew jî ji bilî mehên 5 û 6 û 7 jî yên ev sal e ku maf û şayesteyekê rewayê xelkê Kurdistanê ye û hikûmeta federal heta niha ew jî neşandîne. Di derbarê reşnivîsa projeyasa budceya federaliya ji bo sala 2021 jî li hevtêgehiştineke baş di nêvbera Herêma Kurdistanê û hikûmeta federal de çêbûye, lê danûstandin bi arasteya gehiştin bi rêkeftina dawiyê di çarçoveya wan prensîpên ku li ser rêkeftîne berdewam in. Peyvdarê Tevgera Goran Ednan Osman de konferansekê rojnamevanî de ragihand, sibehî şandeke partî serdana Silêmaniyê dikin cuda gel yeketiyê û gel Tevgera Goran civin. Rasa got jî serdana şanda partî ji bo dabînkirina zemîneyeke baş e ji bo civîna sê aliyat nêvbera partî û yeketî û Goran de ku biryar e Di rojên bê de ew civîn were lidarxistin. وەفدێکی پارتی دێت یەکێتیش دەبینێت و گۆڕانیش دەبینێت، پێشم وابێت زەمینە خۆشکردنە بۆ ئەوەی لە چەند ڕۆژی داهاتوو ئەو کۆبوونەوە سێ قۆڵەی کە چاوەڕێ کرێت و هیوادارین کۆبوونەوەیەکی سێ قۆڵی تەنها ڕووکەشی نەبێت، کۆبوونەوەیەکی جدی بێت و پەنجە بخاتە سەر هەموو خاڵە ئەساسیەکان لە کە ئێستا خەڵک معاناتی هەیە بەدەستیەوە. Komîsyona Hilbijartinên Iraqê daxwaza 329 milyar dînar bo ceş hikûmetê dike. Li gorî nivîseke Komîsyona Hilbijartinên Iraqê jî daxwaza terxankirina kujmê 329 milyar dînar bo ceş hikûmetê dike. Ew jî ji bo encamdana hilbijartinên pêşwext e ku biryar e li meha Huzêrana sala bê birêve biçin. Komîsyona Birinda Hilbijartinan jî sedemê daxwazkirina wî kujmê pareyê ji bo dabînkirina pêtiviyên hilbijartinan vegerandiye. Ji aliyê din jî ve Parlamentoya Iraqê Xwendina yekem ji bo projeyasa dayîna pareyan ji bo Komîsyona Hilbijartinan kir. Li Herêma Kurdistanê neh kesên din koronayê canê xwe ji dest dan. Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê ragihand 24 demjimêrê derbasbûyî de 289 kesên din koronayê ketin, neh kesan canê xwe ji dest da, her wisa 372 kes çareser bûn. Heta niha jî li Herêma Kurdistanê bi giştî 98109 kes bi koronayê ketine ji vê hejmarê jî 3212 kesan canê xwe ji dest dayîne. Li Iraqê jî 24 kesên din koronayê canê xwe ji dest dan. Wezareta Tenduristiya Iraqê ragihand 24 demjimêrê derbasbûyî de 1898 kes bi koronayê ketine, 24 kesan canê xwe ji dest da. Heta niha ji li Iraqê 562520 kes bi koronayê ketine. Ji vê hejmarê jî 12411 kesan canê xwe ji dest dayîne. Artêşa Tirkiyê grûpên çekdarên opozisyona Sûriyê bajarok Eyn Îsayê topbaran kirin. Nûçeganê Kurdistan bi ser li Kobanê ragihand, Artêşa Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûriyê yên ser bi ve bakurê bajarokê Eyn Îsayê û xala pişkinîna asayîşa wî bajarokî bi top û moşekan topbaran kirin. Nûçeganê Kurdistan bi serê ragihand jî ji bilî ziyanên madî heta niha çi agahî li ser ziyanên canî nehatîne zanîn. Ev çend roj in jî weke diyar artêşa Tirkiyê û çekdarên bi ser ve bajarokê Eyn Îsayê û rêya M4 bi berdewamî topbaran dikin. Rêveberê kampên Bakur Rojhilata Sûriyê daxwaz ji Amerîkayê dikin givaşan li hikûmeta Iraqê bikin ji bo welatiyên xwe yên di nava kempan de vegerînin. Rêveberê kampên Bakur Rojhilata Sûriyê Şêxmo Zehmet ji Kurdistan bi şerê ragihand. Hejmara koçberên ku li Bakurê Rojhilata Sûriyê dijîn gehe nêzîkî milyonek kesî ku 30,000 ji wan jî penaberên Iraqî ne, her wisa 11,000 malbatên çekdarên DAIŞ'ê ne. Li gorî Şêxmûs Ehmed nizîkî 900,000 koçber di nava mal û dibistanan de dijîn, 125,000 koçber jî di nava kempan de jiyanê derbas dikin. Rêveberê kampên Bakurê Rojhilata Sûriyê daxwaz ji Amerîka û Hevpeymana Nêvdewletî jî kiriye ku fişaran li hikûmeta Iraqê bike heta ku welatiyên xwe vegerînin. Sê kesên din li Rojavayê Kurdistanê vîrusê koronayê cana xweş dest dan, 115 kes jî tûşî koronayê bûn. Girêdayî mijarê Desteya Tendirustiya Rêveberiya Xweser ragihand ku di 24 demjimêrê derbasbûyî de 115 kes di navçeyên bin kontrola rêveberiyê de bi koronayê ketine, rasta sê kesan jî wî vîrusî canê xwe ji dest da, 14 pêkeftiyên koronayê çareser bûn. Vê amara me behs kiriya herî dawiyê dî hejmara tûşbûyên vîrusa koronayê Rojavayê Kurdistanê û li Bakurê Rojhilata Sûriyê geşte 7179 kesan, ji vê hejmarê jî 200 kesan canê xwe ji dest dayne, 1051 kes çareser bûne. Hevserokê Desteya Tendirustiya Herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê Mistefa Keleş ji Kurdistan bi şer ragihand, sibe qedexeya giştî bi dawî dibe û qedexeya sinûrdarkirî jî heta bîstî vê mehê dê berdewam be. Keleş got jî, qedexeya sinûrdarkirî çarî êvarî dest pê dike û saet şeşî sibehê bi dawî dibe, dewama saziyên rêveberiyê û dibistanan jî êdî dest pê dike. Hezra kulî tê sekinandin, hezrek cizî dest pê dike. Em mecbûr in ji bo ku em karibin feydekî bidin vê hezra kulî ya ku li Qamişlo hatî ragihandin, em encamên baş jê bigirin, em mecbûr bîn wek şaneya krîzê em biryarek bi vî rengî bistîn hezrekî cizî em bidomînin heya bîstê mehê. Hûn dizanin li pey bîstê mehê re êdî îdê Eydê me dest pê dikin, eyda mezin dest pê dike, sersal dest pê dike. Ji bo ku em feydekî baş em ji vê hezrê bikin, em mecbûr bîn heya bîstê mehê hezrekî cizî em çêkin. Hezra cizî jî çi rengî ye? Yanî sûk, bazarên mezin heya saet çar wê bimîn vekirî, ji pey wê re wê werê girtin. Piçek tesîlat di vî alî de ez dibêjim wê bêtir çê bibin, mijarên dikanên li Harata, Wê heya demekî belkî piştî çar yanî heya saet şeş, heft bimînin vekirî. Weke diyar qedexeya giştî bi dawî dibe lê qedexeya sinûrdarkirî dest pê bike. Zêdetir em ê zanyariyan ji hevkara xwe Lava Esed ji Qamişloyê wergirîn ka bizanîn qedexeya sinûrdarkirî di çawa be. Lava ev demê te baş. Ez bi taybet behsa destpêkirina dewama saziyan bikim yên rêveberiya xweser. Û di gel ya dibistanan, taybet ji bo parastina qutabiyan di vî demî de, dema ku dewam dest pê dike, dê rêkar çawa bin û rênma çi hatîne belavkirin di demê qedexeya sinûrdarkirî de? Ji van her çi cara biryarek tê standin derbarê qedexeyê û rûbirûbûna belavbûna vîrusa korona, nerazîbûn li cem xelkên Rojavayê Kurdistanê derbarî biryaran heye. Bi taybet ew qedexeya giştî a bi temamî ku îro bi dawî dibe, nerazîbûnek gelek mezin li cem xelkên Rojava bi taybet li ser wan malbatên hejar û karkeran jî peyda kiribû. Digotin qedexeya bi temamî pêwîst nake Rojavayê Kurdistanê ji ber ku rewşek aborî heye. Pêwîstiya xelkên deverê bi kar heye. Lê îro ew qonaxa zehmet bi dawî dibe piştî nerazîbûna xelkê û piştî ew tedbîrên ku hatin standin wek ku te diyar kir helbet ji sibe. Qunaxek nih ji danûstan qunaxek nih ji qedexeyê bo borin ji van dê dest pê bike. Qedexeya ne bi temamî ne giştî ye, qedexeya bi demjimêra ye. Yanî ji sibehê welatî dikarin derkevin bazaran karê xwe bikin. Ta demjimêr çarê esrê bazar bi temamî vekirî bimînin li pêş welatiyan. Her wiha hemû firoşgeh çi di taxan bin çi jî li bazara bin wê vekirî bimîne ta demjimêr çar lê ew firoşgehên di nav taxan de di nav kolanan de wê piştî çar jî vekirî bimîne ta ku xelk ew pêdiviyên pêwîst ji xwe re bi dest bixin. Lê li gorî biryara rêveberiyê helbet hemû dibistan, zanîngeh li devera Rojavayê Kurdistanê bi taybet li bajarên ku qedexe lê hatibûn rakandin, Qamişlo, Hesekê, Reqa û Tebqayê wê dibistan careke din vedibin, her wiha zanîngeh careke din vedibin. Dewam li hemû saziyên Rêveberiya Xweser dê dest pê bike. Rêveberiya Xweser dibêje, tedbîrên rûbirûbûna belavbûna vayrosa koronayê ji ji bilî wê qedexeyê yanî tedbîrên parastina kesayeta welatiyan bi tenê ew e danîna maskayê ji ber ku li bazaran bi xwe qerebalix dê çêbibe. Tevî ku Rêveberiya Xweser yanî dibêje divabe ku kombûn û qerebalix çênebe lê li bazarên sereke li bajarê Qamişlo dema qedexeyê jî Qedexeya bi demjimêra bin qerebalix her dem çêbi. Bi tenê îro ji şagirta, ji mamosteyan, ji fermanberên Rêveberiya Xweser tê xwestin ku maskên parastinê deynin. Rêveberî di biryara xwe de negotî kesê pabend nebe, daxwaz ji xelkê dike ku xwe biparêzin lê kesê xwe neparêze ti nayê sizakirin. Li gorî biryara Rêveberiya Xweser Ji van li dibistanên Rêveberiya Xweserberiya niha hejmarek ji tedbîran hatibû standin, yanî di va dema qedexeya bi giştî tevaya dibistanan hatibûn tehqînkirin beriya ku şagirt careke din vegerin xwendina xwe. Ji xwe Desteya Perwerdê û Fêrkirinê eşkere jî kiribû ta roja îro li seranserî bajarên Rojavayê Kurdistanê tu şagirt bi koronayê neketine lê li herêma Cizîrê 40 mamoste bi koronayê ketibûn. Helbet kesê ku bi koronayê jî dikeve, mamosteyên bi koronayê dikevin ji 14 ta 15 rojan di mala xwe de di kerentiya tenderustî mîne beriya ku careke din vegere karê xwe, karê xwendinê û fêrkirinê. Ji bilî biryara vekirina dibistan û saziyên rêveberiya xweser ji xwe wê mizgeft û kenîse bên girtin lê ji van Roja Înê wê mizgeft nimêj lê hebe li kenîse yan jî roja Yekşemê wê kenîse li wê de wê nimêj li kenîseyê hebe. Helbet evaya hin caran li cem welatiya welatî nerazîbûna xwe eşkere dikin dibêjin eger armanc ji qedexeyê ne kombûn be di roja Înê di Yekşemê di li kenîseyan û li mizgeftan qerebalix pir bû divabe ku îro rêveberî derbarê vê yekê Hin biryar standibana, biryarê wê cedîtir ba, ne sist bana. Her wiha heta roja îro jî ew şahî qedexeyî werin lidarxistin. Her wiha konên şîniyê jî qedexeyê ku werin lidarxistin. Lê welatî malê xwe vedikin ji bo pêşwaziya xelkê. Dema ku kesek ji xelkên wan, ji malbatan wan canê xwe bi koronayê ji dest didin ji van. Ji Qamişlo hevkara me Lava Esed bo yekê rastexwazan li vêdan zor spas bûe. Zêdetir em ê li ser rewşê pirawestîn ka karîgeriya qedexa giştî heta çi rade li ser rewşê hebûyne berev baştir ve çûye yan jî her wekî xwe be ji bo vê yekê jî Xatû Rêjîn anku Rojîn Ehmed cêgira hevserokatiya Desteya Tendirustiyê ji Dêrikê wê digel me de be. Rojîn Xan ev demeya baş taybetî jî ez dîv amarên fermî behs kim ev ê li ber destê Desteya Tendirustiya Rêveberiya Xweser de heyîn. Beriya qedexeya giştî û li dema qedexeya giştî Çi cudahiyek li ser amarên tûşbûn û can ji dest dane vîrusê koronayê hebûye? Êvar baş ji bo te û hemû temaşevanê wê Kurdistan 24. Ev demek bû qedexekirina giştî hebû duh roj îro roja dawî bû li ser bajarê Qamişlo, Hesekê û Reqayê û Tebqayê hatibû danîn. Ew jî piştî encamgirtina ji ser bajarê Dêrikê û bajarê Kobanê. Yanî hejmara zêde li her du bajara ew qedexekirina 14 roja piştî encam gelekî baş hate girtin. Ji bo wê jî derbarê hejmara nexweşa roj bi roj zêde dibû. Kesê ku jiyana xwe ji dest didan zêde dibû. Ji bo wê jî ev qedexekirina deh rojê hatî dayîn bi rastî weke îro em dikarin bêjin yanî encam hê dema pêş de baştir xuya dike. Weke îro serjimarê ku kesê ku pê Marek kêm bûbû. Yanî dikarê bêjî encamek baş qedexekirina nûxistinê giştî kete destê me de. Bes dîsanê rewş weke ku hûn dibînin. Jiyan nasekinê, rewşa aboriya milet mecbûrî ber çav bigirê. Ji bo wê jî qedexirina giştî hate sekinandin îro sibe heta bîstê mehê qedexekirina cizî wê dest pê bike. Bes dîsanê qedexekirina cizî em dibêjin wê têrê neke bi tenê xwe. Dema welatî nebin erîker, welat nebe erîker bi rastî em bêjin ev wesailê parastina şexsî em bêjin nekomkirin, çûn û hatina zêde zêde li ciha li bazara û parastina kesayetî yanî em bêjin kemame herê kêm dûrkirin ev tiştê ha jî gerek li kêlekayê werine karanîn. Dema newne karanîn bi rastî qedexekirin tenê têrê nake. Yanî dîsa ne divê welatî bibin erîkar di dema pêş de. Di ev qedexekirina giştî ya ku hatî dayîn di dema pêş de ya cihê jî hinekî bê erkdar heta ev rewş her tim hê pêşiya me hatî derbazkirin. Tamam. Bes rojên xwe li vêrê pirsyar ew e baş eger encamên baş û erêniyên qedexeya giştî hebin çima nehat dirêjkirin? Yanê astengî çi bûne li pêşiya vê biryarê ya Desteya Tendirustiyê ku biryarê yan jî qedexeyê dirêjtir nebike. Biryar hatiye dayîn ku qedexeya sinûrdarkirî hebe. Demekî de qedexeya sinûrdarkirî weke te jê maşe pê kirî renge karîgeriya wisa nebe li ser parastina welatiyan. Zanê ev dih rojê hatîn ha encam jê baş hate girtin. Dîsanê me got rewşa milet berûçav, rewşa aborî taybet. Ev 15 rojê ha yanî milet bibe erîkar, hijmar kêm bibe wê berdewam. Qedexekirina zî. Heger milet nebû alîkar, hejmar zêde bûn, kesê ku jiyana xwe dest dide roj bi roj zêde bûn û nehate sekinandin em bêjin wesailê wî qa ê ev tiştê em dibêjin bi kar neanîn mecbûr e dîsa nê masa biryarek giştî qedexekirina giştî dîsa li dar bixê. Tamam bes nav qedexeya sinûrdarkirî de welatiyan gileyê gazinde hene bi taybetî jî dibêjin eger mebesta Desteya Tendirustiyê Parastina Welatiyan ve çima rojên îniyê dergehên mizgeftan dê vekirî bin ji bo nimêja îniyê û rojên yekşem jî dê dergehên kenîseyan vekirî bin. Demekî da dê qerebalixêke zor çêbibe. Ji bo guherîna biryarê dê rêkar hebin yan jî dê weke xwe biryar derbas be di qedexeya sinûrdarkirî de? Yani ev biryara hatî dayîn gotiye kesê roja îna û roja lehda tê vekirin bes gereka Em bêjin wesailê parastinê tiştê ku xwe pê weke kemama weke lepika dûrkirin gerek di va tişta heger ev tişt anîn zaten roja înê jî wêne wê vekin. Yani kesê çavdêrê ser va ciha hebe gereke her kes ji milê xwe de xwe biparêzê dora xwe biparêzê. Yani çûn û hatina roja îna mizgefta an lehda em bêjin kenîsa gereke her kesê ku derbas dibe mamel ber devê bê Wî pê re be, dema derbas bû komkirin nebe, mesafe di navbera wî kesên dî de hebe, bi wî rengî têne vekirin. Dema ev tiştî hevkar neyên zaten wê newê. Bes parastin welatî jî her ser vê mijarê jî dibêjin eger em xwe parêzîn me pêtivî alavên xwe parastinê heye eger çi nebe yanê mask yan jî alavên teqîmê dermanên teqîmê ji aliyê desteya tenduristî ve tên belavkirin bi ser welatiyan de li cihên pêtivî pê heye yan jî Piştguhavêtinek heye divê her welatiyek ji aliyê xwe ve xwe biparêze. Taybetî jî dema zehmetiya aborî de ez mebesta min. Demekê ji bo teqîma giştî Desteya Tenduristî û Desteya Şaredariya hevdu re bûne erîkerî. Ev tişt hatine ev cihê ha taybet hemû sazî hatine eqmandin di nav wa de mizgeft û kenîse û cihê heyî. Bes wekî kemama wekî em bêjin mueqîmat Li hin deverna hatine belavkirin bes îmkan û derfetê rêveberiya xweser wekî ku hûn dizanin. Rewşa korona de ne kesî destek neda, kesî alîkarî neda. Ev cihê ku hatî hazirkirin niha ji bo koronayê gelek îmkan û derfetê madî lazim bûn. Yanî tiştê derfetê heyî a ciha de. Heta weke îro rewşa Rojavayê Kurdistanê em bêjin Bakur Rojhilatê Sûrî kesî destek neda di rewşa aborî de. Rewşê gelekî zehmet. Dewama saziyan dê dest pê bike. Gel ya dibistanan ev jî metirsiyeke zêde dirust dike bi taybetî jî di vî demî de ya li ser amarên tûşbûn bi koronayê. Ji bo rêgirtinê li vê yekê di nava dibistanan de we çi rêkar girtîne ber? Yanê hevbeşî digel desteya xwendinê di nava rêveberiya xweser de. Refên ku hijmar tê de zêde hatiye kêmkirin ew jî mueqîmat ma gereke Hemû şagirt bi kar bênin. Pêwîst yanî ne tenê ixsina danê sibeha danê êvarê ber hijmara kesê ku li wê dibistanê werê kêmkirin. Yanî herê zêde desteya em bijin perwerdeyê jî di wî alî de baş ser sekiniya. Heta jê werê deqena hinekî em bêjin hijmar kêm bibe sedema wê ew zarok jî nebin sebebek ji belavkirina vê nexweşiyê. Ya ji hemiyê girîngtir Christmas û sersal pêşiyê ne. Çi biryarek dê bên standin ji bo rojên bêt beriya ku qerebalixî çêbibe, beriya ku biryar bêt dayîn, yanê aheng bên sazkirin yan jî heta ji bo nimêja yanê ya ya Christmasê û cejnê taybet çi rêkar dê hebin. Haziriyek hatiye kirin beriya wext? Qedexekirina em bêjin ciz'ê ji niha heta bîstê mehê ye. Mehê bîstê mehê biryarekî ji bo cejnê û sersalê wê were standin bes qedexekirina komkirina her wê qedexe bê. Wê ew hijmar zêde komkirin wê çênebe. Bi çi rengê bê bi çi awayî bê wê kom nebê. Yanî bes derbarê wê de di dema pêş de wê biryar were standin. Yanî heşnûke we biryar daye ahengên sersalê qedexe ne. Gorî rewşa heyî hijmara kesê ku pê dikevin qedexekirina komkirinê wê tune bê. Û û rêwresmên cejnê. Dema tu li astekê te çareserî li pêşiya yê danî, tu dîsa nêrabê derî vekî wê hijmar dîsa zêdetir bibê. Xatû Rojîn Ehmed, Cêgira Hevserokatiya Desteya Tendirustiyê ji Dêrikê hîn bi rêya Skypeê di gel me de bûn. Zor spas bo we Rojîn xan. Her bijî. Li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê ji wî pêşlêgirtina belavbûna vîrusa koronayê roja şembî û yekşembiyê hatoçûn hat sinûrdarkirin. Hêzên asayîşê jî li Diyarbekirê kesên ku rênman binpê dikin siza didin. Dikandar dibêjin ew piştgiriya rênman dikin lê divê dewlet û hikûmet jî piştgiriya wan bike. Li Tirkiye û Bakur haletên tûşbûna vîrusa koronayê rojane ji seh hezaran zêdetir tên tomarkirin. Ji ber pêşîlêgirtina belavbûna vîrusa koronayê, desthilatdariya Tirkiyeyê pênc û şeşê mehê ango roja şem û yekşemê hatûçûn sînordar kir. Li Diyarbekirê jî asayîş li serê her cade û kuçeyan venêranê dike û kesên ku rênimayan binpê dikin siza dide. Her dîsa ji bilî dermanxane, firin, restoran û şîrînahîfiroşan hemû dikanên din girtîbûn. Dikandar dibêjin ew jî piştgiriya rênimayan dikin, lê belê bi vê danûstandina kêm nikarin li ser piyan bisekinin. Destek mecbûrî bidin. Yanî way ew derxistinin, yapılandırma derxistinin ji bo deyna. Yanî yapılandırma, em ê yapılandırma xwe çêkin. Em ê çawa bidin? Îş tune. Me girtiyê. Em muşterî nagirin hundir. Paket serwîsî royê pênc şeş heb, deh heb, 20 heba ewa bêje tu firot. Tu bi vana perê îşçiya tu yê bidî, tu kira xwe bidî, tu fatura xwe bidî, çawa? Yani destek nedin me yani esnafê nêvî esnaf ew ê qapat ke. Li Diyarbekirê rêjeya pabendîbûna rênimayan di asteke berz de ye. Ji bilî xebatkarên tenduristiyê, erkdarên ewlekariyê, tîmên alîkariyê, cotkar û rênçberan hemû welatiyên din bo maveya 56 demjimêran dê ji malên xwe dernekevin. Lê belê Restoran vekirî ne û tenê dikarin li ser daxwaza welatiyan xwarinê bibin malê wan. Xwediyên restoranan dibêjin bi vê avê aşê me nazivire. Nexweşê maşallah îş mîş ana destê me de nemaye yanî û deh heb personel êsa ana min pênc şeş heb derxistine deh heba sê heba dişixule ew jî zaten îş tune em nikarin masrafê wî derxin û kîrayê Yanî heqê aw û heqê ceyranê wele yan em giş esnaf içerde ye. Giş a mesela em giş zarar daye. Wele em yardim dixwazin, destek dixwazin, wisa nabin yanî. Di pêvajoya koronayê de herî zêde dikandar û bazirgan bandoreke neyînî dibînin û dibêjin rênima baş in lê belê. Piştgirî kêm e. Li sûk û bazara Diyarbekirê jî di çarçoweya sînordarkirina hatûçûnê de piran deriyê piraniya dikanan jî girtine. Her wiha xwediyên van dikana û xebatkarên van dikana niha li malên xwe rûniştine lê belê ev kargehên we yên ku pê debara xwe dikin deriyê wan bi awayekê bi vî rengî hatine kilîtkirin, hatine girtin. Lê belê hindek dikan jî hene, hindek dikan hene ku an esnaf hene ku deriyê dikanê wan vekirî ne weke şîrînahîfiroşan an wekî firnan. Lê belê xebatkarên van cihan jî ekseriyeta wan li hundir wisa rûniştîne û li benda muşteriyan e. Ev xebatkarên ku deriyê dikanê wan girtî û vekirî piştgiriya rênimayên koronayê dikin. Lê belê ew dixwazin ku hikûmet bi awayeke zêdetir piştgiriya wan bike. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir. Weke diyar Tirkiye bi giştî qedexeya derketina derve ya berdewam e, piştî qedexeyê taybet ku hatiye dayîn kolanên Stenbolê vala bûyne, kes derve kêmî xelk tê dîtin. Welatî ji bûy ku demjimêrên qedexeyê de rastî siza neyên bi lez û bez berev malên xwe ve diçin. Di çarçoveya bergiriyên bo belavbûna vayrusa koronayê de li Tirkiyê qedexe dawiya hefteyê ya ku dê 56 demjimêran berdewam bike, şeva Înî di demjimêr 21ê de dest pê kir. Piştî destpêkirina qedexeya derketina derve, kolan û kuçeyên Stenbolê xwe li bêdengiyekê pêçan. Ji ber qedexeyê deverên herî qerebalix yên Stenbolê cihên wekî Meydana Taksîmê û Cadeya Îstîklalê vala bûn û welatî ber bi malên xwe ve vekişiyan. Polîsan jî li Taksîmê ber bi çavdêriyê re jineke ku nasnameya wê ne li gel bû birine polîsxaneyê. 56 saat ne yapacağım? Demeke kin ma bo destpêkirina qedexeyan û bo ku beriya qedexeyê bigihîm malê lezê dikim. Hêvîdar im ku zû bigihîjim. Trafîka Stenbolê gelekî zêde bû, lê divê ez bigihîjim. 56 demjimêran em ê di mal de bimînin. Ez sebir û aramiyê bo her kesî dixwazim. Yiyeceğiz. Bakalım. Piştî destpêkirina qedexeyan meydan û cadeyên Stenbolê ji geştyaran re ma. Ehmed Hiseyîn Seîdê ji Duhoka Kurdistanê ye, yek ji wan geştyaran e ku bo geştê serdana Stenbolê kiriye. Welatiyê Kurdistanê derbarê bergiriyan de hêvî û daxwazên xwe îfade kir û got ew di wê baweriyê de ye ku ev qedexe dê bo tenduristiya mirovên li Tirkiyê sûdewer be û li gel ku bo geştyaran serbest e jî lê ew jî dê heta dawiya demjimêrên qedexeyê ji hotêlê dernekevin. Daha rojavatîn em ê tatîne geryanê bixwe, siyahetê. Xoş e, radekê xoş e bes madem bi kêşte saxlemiya mirovî divê mirov xwe biparêzît. Em bi hindî bên û biçîn yanî çi dewleta Tirkî gel me naxivît bes em dê xwe parêzîn. Hindî me pêçê bî dê xwe parêzîn naderkevîn. Heta Xwedê dergekê veke tu ev êşe biçît û nemînît û me got dewleta Tirkî naxivît bêjîtin bo siyaha vekiriye. Gel siyaha naxivît yanî geleka Baş e bo siyaha bes mişkîla me ve me nevê derkevîn em dê xaniyê xwe de bîn. Qedexeya derketina derve ya bo rêlbergirtina belavbûna koronayê heger guherîneke din pêk neyê, dê li tevahiya Tirkiyê heta dawiya sala 2020 an her hefte ji demjimêr 21ê şeva Înê heta pêncê sibeya roja Duşemê berdewam bike. Weke diyar qedexe ya berdewam e, sibayî jî diya berdewam e heta duz be serê sibehê. Em bizanîn ka li Bakurê Kurdistanê qedexe çawa derbas bû, çawa welatî pabend bûn û amar jî ka çawa tên behskirin 24 saetên derbas bûyî de wê hevkarê me Hesen Kosen payekê rasta xweş Diyarbekirê zanyariyan bide. Hesen ev demê te baş vê spêdê zîka tu li ber deriyê dikana rawestayî bû dikan hemî girtî bûn. Ez behsa gazinda dikandara bikim dê geh te hikûmetê, hikûmetê çi biryarek daye alîkariya wan bike dema qedexeya giştî, dema ku ew di malê xwe de rûniştî çi parek negihe wan a? Silav ji wan. Helbet gazindên dikandaran digihe hikûmetê lê belê halê hazir hikûmet dibêje ku tiştekê ku ez ji bo we bikim Tune ye, ez dikarim çi bikim? Yek, hinek kredî bidim we, krediyek bi faîzeke normal yan ne gelek bilind. Ya duduyê, hikûmet dibêje ez dikarim deynê we taloq bikim, paş bixim. Lê belê dikandar û bazirgan û esnaf ew jî dibêjin ku ev ji me re nabi derman, nabi çareserî. Divê hûn bê bedel alîkariya me bikin. Ez vegerim rewşa îro tu dixwazî ji wan di 24 demjimêrên dawî de Rewş çawa ne? Wezîrê Tenduristiyê yê Tirkiye. Doktor Fahrettin Koca gava din li ser hesabê xwe yê Twitterê daxuyanî da. Wezareta Tenduristiyê jî daxuyanî da. Ew daxuyanî wisa ye, Di 24 demjimêrên dawî de 196 kesan canê xwe ji dest da. Ji wan ev 196 kes ji hevdê Adarê heta îro rêjeya mirinê ya herî bilind e ya herî zêde ye ku hatiye tomarkirin. Li gel vê yekê 31896 halet hatine tomarkirin tenê îroy anku yên ku testa wa pozîtîf derketine. Ji destpêkê heta niha nêzî 15 hezar anku 14,705 kesan canê xwe ji dest dane ji wan. Rewş wisa ne reqem bi vî rengî ne hejmar ji sê hezarî zêdetir e lê belê li Diyarbekirê dixwazî ez hinekê behs bikim. Rewşa Diyarbekirê ji beriya sê roj biborin siyê mehê her wiha parêzgerê Diyarbekirê Münir Karaloğlu gotibû ku li nexweşxaneyan rêjeya beşên taybet ku Tirkîce dibêjin yoğun bakım beşên taybet sadê 76 tijî ye. Lê belê li gel vê yekê Wezîrê Tenduristiya Tirkiye dibêje sadê heftî tijî ye. Ev jî tê vê wateyê ku li nexweşxaneyan hema bêje cih ji nexweşên koronayê nemaye. Pisporekê yê tenduristiyê gotibû ku êdî van rojên dawî sadê pênciya kesên ku li beşên taybet yên nexweşxaneyê ne canê xwe ji dest didin ji wan. Her dîsa ez vê yekê bibêjim îro an şevê din saet nehê û pê de vê qedexeya derketina sînordarkirî dest pê kiribû. Her îro jî berdewam e, sibe jî her dê berdewam bi duzboyekê te gotî heta saet pêncê. Lê belê ez vê yekê bibêjim serê sibê em derketin kuçe û kolanên Diyarbekirê bi taybetî Ez me bi çavê xwe dît hema bêje sedê not û nehê welatiyên Diyarbekirê, niştecihên Diyarbekirê pabendî rênimayan bûn. Xalên asayîşê hatibûn danîn di nava kuçe û kolanan de. Em niha jî li ser cadeya an jî kuçeya Gewran ku jê re dibêjin kuçeyekê lîv û tevger gelek zêde lê heye di rewşên asayî de lê belê niha hûn dibînin hema hema bêje xirî xalî ye hindek wesayît tên derbas dibin diçin ev wesayît jî yan xebatkarên tenduristiyê ne yan hêzên asayîşê ne an jî hêzên ewlekariyê ne yan xebatkarê firinekê an jî yên şîrinahiyekê ne ku cihên ku vekirî ne ew xebatkar in. Ji bilî wa welatiyên bê destûr bin dema ku tên derbas dibin ji aliyê asayîşê ve têne rawestandin. Her wiha heger mazeretek an belgeyeke wan nebû ku pêşkêş bikin ew bi 3150 lîre pereyê Tirkiye têne sizakirin. Di Medya civakî jî jî me dît. Gelek welatiyên ku rênima binpê kirin bûn hebûn. Lê belê em nizanin îro tenê li Diyarbekir li Bakur çeqas welatî hatin sizakirin an ku rênima binpê kirine. Em vê yekê nizanin lê em vê dizanin ji ber ku ev rênima hatine tundkirin çend sebebê wa hene. Yek sedemekî wa jî heye ku li nexweşxaneyan hêdî cih ji nexweşên koronayê nemaye. Barê nexweşxaneyan, barê xebatkarên tenduristiyê gelek giran dibin. Ew bi xwe jî bi taybetî gelek gilî û gazincan ji tundnekirina tedbîran dikirin heta niha. Lewra gelek nexweşên tenduristiyê jî canê xwe ji dest didin bi taybetî di vê pêvajoya wisa bi zor û zehmet de. Dema ku rênima têne tundkirin divê çi bê kirin? Deriyê van dikane hemûya girtiye hema bêje ji bilî şîrnahîfiroş û em bêjin restoran wan. Lê belê ew jî dibêjin bi vê yekê yanî bi serwîs û wa an ku welatiyek tenê biçe paketek xwarina xwe bistîne bibin malê bi vê yekê ev nabi derman nabi çareserî divê weke di destpêkê de me gotî bê bedel hikûmet an dewlet alîkariya wan bike bi rastî ev jî barekê gelekê giran e lewra bi hezaran dikan û bi hezaran esnaf bi milyonan welatê ji vê yekê bandorê dibînin. Rewşa dawî herî rewşa herî dawî bi vî rengî bû ji wan lê û tevgera di nava bajêr de di saetên êvarê li gorî saetên serê sibê hinekê zêdetir bûye ew jî dibe ku hêzên asayîşê têne guhertin dewra têne guhertin lê belê sibe jî bi vî rengî em çaverê dikin ku rewş berdewam be ji wan. Ji Diyarbekirê hevkarê me Hesen Kosen payeke rastew xwe zanê li dan. Zor spas bo Hesen. Gopîtka Yeketiya Ewropayê ya 10 û 11 Kanûnê êdî li Enqereyê ja paytexta Tirkiyeyê ji nêz ve bi germî tê şopandin. Vê lotkeyê de wê biryara dorpêçan ji ser Tirkiyê bê gotûbêjkirin. Ji aliyê xwe ve opozisyona Tirkiyê siyaseta Rojhilata Derya Spî de piştgiriyê dine hikûmetê û dixwaze jî hikûmet bi Yunanistan û welatên cîran re bi giştî bikevin nava diyalog û peywendiyên xwe jî ser rast bikin. Lûtkeya Yekîtiya Ewropayê ya deh û yanzdeh Kanûnê ku wê biryara dorpêçên li ser Tirkiyê bê gotûbêjkirin, li Enqereya paytexta Tirkiyê ji aliyê partiyên siyasî yên muxalefetê ve jî ji nêz ve tê şopandin. Serokê Giştî yê Partiya Devayê Elî Babacanê ku di heyamên hikûmetên AK Partiyê de wezîfeyên Wezîrtiya Derva û ji bo birêvebirina muzakereyên li gel Yekîtiya Ewropayê wek sermuzakerevan wezîfeyên girîng pêk aniye, polîtîkaya Ewropayê ya hikûmeta Tirkiyê rexne dike. Avrupa Birliği Zirvesi ile ilgili gelişmeleri izleyeceğiz. Em ê lûtkeya Ewropayê bişopînin. Divê Tirkiye nirxên demokratîk û hiqûqî cîbicî bike da ku li benda biryarên Ewropayê nemîne. Tirkiye li rojhilata Behra Spî mafdar e, lê belê divê bi dîplomasiyeke durist dostê xwe zêde bike û neyarê xwe jî kêm bike. Her wiha Serokê Partiya Saadetê Temel Karamollaogluyê ku li dijî Yekîtiya Ewropayê û proseya endamtiya Tirkiyê derdikeve, dide zanîn, dema ku hikûmet dikeve tengasiyê, berê xwe dide Ewropayê, lê belê êdî Ewropa ji hikûmetê pêngavên berbiçav dixwaze. Başı sıkışınca yeniden bizim yönümüz Avrupa'ya dönüktür. Niha ne pêkan e ku Tirkiye pêwendiyên xwe yên li gel Yekîtiya Ewropayê qut bike. Lewra bi gelek aliyan ve girêdayî wê ye. Lê hikûmet dema ku dikeve tengasiyê dibêje em berê xwe didin Yekîtiya Ewropayê. Ji ber kiryariyên Tirkiyê yên li Rojhilatê Behra Spî hin welatên endam yên Yekîtiya Ewropayê dixwazin ku di lûtkeya deh û yanzdeh Kanûnê de li dijî Tirkiyê biryara dorpêç û gemaroyan bidin. Her wiha muxalefeta Tirkiyê ku di polîtîkaya Rojhilatê Behra Spî de piştgirî didin hikûmetê, dixwazin ku hikûmeta AK Partiyê bi Yewnenistan û welatên cînar re bikeve nav diyalogê û pêwendiyên xwe jî sererast bike. Omer Sönmez, Kurdistan 24, Enqere. Bawayekî rastewxo ber ev Parîsê ve çîn li Fransayê ev çendîn roj em taybet xwepêşandan tên encamdan li dijî yasayekê ku ji aliyê hikûmetê ve hatiye derxistin ew jî yasa ewlehiya giştî ye. Yasa ewlehiya ya giştî bi taybetî ji bo parastina hêzên ewlehiyê ye, polîs e, bi taybetî jî ji welatiyan dema ku wêneyên wan digirin dema ku karê xwe dikin. Gelek cara tundûtîjî ji aliyê polîsan ve beraber welatiyan tê bikaranîn. Ji ber vê yekê jî welatî wêneyên wan digirin da ku belge bikin ku polîs yan jî hêzên ewlehiyê gelek cara zêdeyî karê xwe sinoran derbas dikin, tundûtîjî encam din. Ev rûke jî şer û pevçûn di nêvbeyna hêzên ewlehiyê polîsan û xwepêşanderan de çêbûne. Polîsan gelek bombeyên rûndikrêj avêtin. Ji ber vê yekê jî welatiyên xwepêşander ku bi hezaran ketibûne li ser cadeyan bi taybetî jî li Parîsê li gelek bajarên din jî li Fransayê xwepêşandan encam dan. Lê ya herî germ ya herî mezin di nava cadeyên Parîsê de bû. Qerebalixî çêbû welatî jî tore bûn beramberî kirdarên polîsan û hêzên ewlehiyê. Her tiştekî ketiye ber destên welatiyan di polîsan werkirin. Seyare jî agir tê berdan, ew cihên bazirganî, pêşangeh, evên ku xwepêşandan tê de derbas bûyî agir berdanê. Ji ber vê yekê jî şer û pevçûn, alozî di nêvbeyna her du aliyan de çêbûyne. Heta nûke jî xelkekê gelek zêde êdî em bêjin axiftin berz kirîne, bilind kirîne ji bo nehiştina vê yasayê. Çimkî ev yasa wekî welatî jê dibêjin û mafnas jî zêde hatîne ser xet dibêjin. Bi rastî jî ev yasa bi hemî awayekî dijî azadiya raderbirînê ye, azadiya takekesî ye. Ji ber ku gelek cara yanî heta li Fransayê, li Amerîkayê, li welatên Ewropayê jî gelek cara me wêne jî dîtin ku polîs yan jî hêzên ewlehiyê tundûtîjiyê li beramberî welatiyan bi kar tînin. Lê hikûmet bêje ew karê hêzên ewlehî encam didin beramberî wan kesan evên ku sinoran derbas dikin yan jî şaştiyan dikin di nava xwepêşandanan de yanî tê karên têkderane din ji ber vê yekê jî gelek cara Polîs mecbûr dimînin karê hosa bikin ji bo rawestandina kirdarên têkderaneyên welatiyan ku dikevine di nava xwepêşanderan de. Lê nerazîbînek heye bi taybetî ji aliyê welatiyan ve dibêjin çima eger ev yasa êdî cêbicê be bi temamî derbas be êdî kes nikare li beramberî polîsan mobaylê yan jî kamîrekê derbixîne ji bo girtina wêneyekî yan jî vîdeoyekî dibêjin ev êdî te azadî bin pê kiriye nabe tu karekê wisa bikî çunke yanî heta di van wêneya jî de diyar dibe polîs karê xwe encam didin lê welatî her kesî mobaylên xwe yên zîrek derînayîne kamîreyên xwe yên taybetî ji bo karê rojnamevanî derînayîne da ku eger polîsan. Karekê zêdeyî yanî ji derveyî sinorê xwe kirin yan jî tundûtîjiyek encam dan da ku çavkên we yên kamerayê bigirin û belav bikin. Dibêjin gelek cara polîs van kirdara encam din beramberî welatiyan. Lê hêjtan diyar nîne ka dê ev ya.